Jiyana wa ji serî heta binî Newroz bî. Temenê wa Newroz bî. Roja wa ya herî ne baş weke Newrozê bî. Newroz li emrê we bî, li bedena we bî, Newroz li rizqê we bî. Ez bi pîrozatiya Newrozê temenê we, rizqê we, jiyana we pîroz dikim. Guhdarên hêja ji bonî diyariya Newrozê berî ez dest gotinê pêşiya bikim, ez ê helbesteke biçûk ji we re bibêjim. Ji bonî Newrozê, ji bo biharê ez hêvî dikim temenê we hemû weke jiyana biharê bî, weke demsala biharê bî. Belê. Bihar xweş e, Newroza di biharê de hîn xweştir e. Bi fesla bihara cennetê xweş xweş li zozanê me tê, melem melem yar û zîna dîsa bixêr bêtin bihar. Fesla bihar pîroziya, bejna zirav newroziya, her teref hewar û gaziya dîsa bixêr bêtin bihar. Ewan teyran awaz awaz digot, şal wilwil û bilbil bû necot, wan bi min kêfek firot, dîsa bixêr bêtin bihar. Ewan teyran awaz awaz hem gehû dibû kew ji wan weqas, lewra qulang min tên binas, dîsa bixêr bêtin bihar. Ewan teyran awaz digot, şal wilwil bilbil bû necot, wan bi min kêfek firot, dîsa bixêr bêtin bihar. Xweş xweş were ey bihar, çûm di nava baxê gulîzar, ez dîn kirim eşqa bihar, dîsa bixêr hatî bihar. Biharek birengîna, derê eşqê digerîna, qelbê me kiriye birîna, dîsa bixêr bêtin bihar. Biharek binûrîna, qaz û qumriyan digazîna, ji bo bilbil qîranîna, dîsa bixêr bêtin bihar. Bihara me dil dil bû kebab, eşq û agir hed û hîsab. Li me nakir zerc û hîtab, dîsa bixêr hatî bihar. Bihara xweş pir lezzet e, cem aşiqan wek cennet e, ya Reb bike li me rehmet e, dîsa bixêr bêtin bihar. Ya Reb li me rehmê bike, me ji gunehan pir dûr bike, me ji cennetê mehrûm neke, dîsa bixêr bêtin bihar. Ey Rabbî, ey Rabbî, tu derîxî ji wî kerbî, daîm dibînin tu hebî, dîsa bixêr bêtin bihar. Belê, dîsa dibêjim bihara we pîroz bî, Newroza we pîroz bî. Roja we ya kêm weke Newrozê bî. Weke hûn zanin Newroz destpêka biharê ye, Newroz mizgîniya azadiyê ye. Mizgîniya azadiya gelê bindestan e. Belê. Em ê dest bi gotinê xwe pêşiya bikin. Her wekî tim ez dibêjim, gotinê pêşiya weke nivîsa li ser hevşiya. Ew kevirê mezin ku deyne ser deriya navê wî kevirî hevşiya. Nivîsandina ser wa hevşiya xera nabî. Gotinê pêşiya jî wilo na. Belê. Dibe dîn tiran dikin, xwedî ji ber wan fedî dikin. Dîn tira dikin, xwedî ji ber wan fedî dikin. Yek. Ya di dua ev a. Dîn û îman nan a. Nan tune bê benda îro êzîdî sibê misliman a. Belê. Dînan ji ber dest haran welatê xwe terikandiya. Dîna ji dest haran welat terikandiya. Dîna ji dest ehmeqa bar kiriya. Dîna ji destê ehmeqa bar kiriya. Kesê ehmeq ji dînan xerabtir in, kesê dîn bêzerar in, lê kesê ehmeq bi giştî ne wilo ne. Dîna nas bike bi lîbas. Dîna nas bike bi kincê wa, bi lîbasê wa. Yeke dî ji zê ji we re bêjim. Dînê Muhammed eşkere ye. Dînê Muhammed eşkere ye. Dizîtî, veşardin, dirûtî, malaqîtî tune ye. Belê. Dîtin û gotin nabi yek birako. Dîtin û gotin nabin yek. Belê. Dîtina çava qinyatiya dila. Dîtina çava qinyatiya dila. Dîtina deyndaran ne xweştir e ji peywendên tîremarî. Însanê deyndar bî jiyana wî na tim di reş û tarîtî de ye. Wextê deyndarê xwe dibînî weke got tîremara dibînî. Huzûra wî tune ne li malê ne li derve. Belê. Dîtina hemû caran ne wek hev e. Dîtina hemû caran ne wek hev e. Her car ku merov li tiştekî dinerê, di her carê de tiştekî dîn an jî tiştekî ji carên berê zêdetir dibînî. Belê. Dîtina sal û saetekê yek e. Merov herî ziyareta yekî, ha salekê merov li ba maye, ha saetekê. Dîwar bi barekî nayê nûjiwandin. Bi tişt û alawên kêm, bi tişt û alawên hindik kar bi rê we naçe. Belê. Keko, ez ê çikî ji te re bêjim. Dîwarê xwar rast, dîwarê rast xwar nabî. Belê. Dîwarê rast xera nabî. Belê. Kesê ku di ciwak û ji derdora xwe re rast bê, qet bê pişt namînê û neçar jî nakevî. Ji ber ku mal û milkê wî bi tenê rastiya wî ye. Dîwarê rasta nakevî. Mana wê jî ev e. Dîwaro qusûr star o. Dîwarê merov, mala merov kêm jî bî eybê merov tistirênî. Dîwaro star o. Dizîka kebaniyê bişîka deng û jiyanê ye. Ka mana vê gotinê çi ye? Ev e. Kebanî sivik û xwedî huner in, çi di mala wan de bibe kes bi wan nahise. Dohnê baş di eyarê baş de ye. Dohnê baş di eyarê baş de ye. Yekê dî zî ji wer bêjim. Dohnê nemerda di serê xwe de nedin. Dohnê nemerda di serê xwe nedin. Mineta wan xwe nekin yanî. Belê. Belê. Don li çirê bika seyrî malê bika. Ji bo ku tiştek baş pêk bê divê mirov mercê wan amade bike. Dolaba mala xwe bi xwe bizîvirîna. Şêwr û tedbîrê mala xwe ji kesî re nebêje. Hesabê xwe ji kesî re nebêje. Hesabê mala xwe ji kesî re nebêje. Bere kes bi hesabê mala te nizanibî. Belê. Dola mangeya belek bo çawê jî belek e. Her kes dişibe dê û bavê xwe. Dê û bavê merov çi bin, bi giştî merov jî ew in. Belê guhdarên hêja hevalna ma li me guhdarî dikin. Birêv Eşref Demir li me guhdarî dikî, Ekrem Qonak li me guhdarî dikî, Diham Akbulut li me guhdarî dikî û ji Elmanya jî kê Birêz Zîwer li me guhdarî dikî. Silav û rêz ji we re jî ez we himbêz dikim silav û rêz ji we re jî. Xwedê ji we razî bî. Donê bi ser germiyê de birijî tişt nabê. Yanî mana vê gotinê çi ye ev e. Hesabekî merov bi ser xismê merov de, ehlê merov de herî merov pê neqeherî. Wê rokê li merov vegerî. Dost neynika dila ya. Guhdarên hêja. Dost neynika dila ya. Dema dostê merov baş bê, sebra merov pê tê, dilê merov bi kesên wisa geş û xweş dibê. Dost ji bo roja reş a. Dostaniya dostê xwe berda, bes dostaniya bavê xwe neberda. Dostê xwe biterkêne, ema dostê bavê xwe nebiterkêne. Dostê bavê xwe neterkêne. Çi gotina? Dostê bava nabin dijminê lawa. Dijminê bava jî nabin dostê lawa. Ev ê jî baş zanibin. Dostê baş weke hespê bi dizgîn e. Dostê baş ne tenê di roja xweş de, di roja reş de jî li cem mirov amade ne. Ez ê tişkî jî were bibêjim guhdarên hêja. Dostê baş, dostekî baş ji heft bira çêtir e. Belê. Dostê baş miqabilî heft birayê nebaş e. Belê. Û hinek jî dibêjin miqabilî sed birayê nebaş e. Kî wefaya ew bav û bira ye. Kî wefaya ew bav û bira ye. Belê. Dostê çê mirov li nîvê rê nahêlî. Dostê baş jêhatî mirov di rê de nahêlî. Mirov naterkênî, terka mirov nakî. Dostê dost weke zêrê veşardiya. Dostê dost weke zêrê veşardiya. Dostê ji dijminê te dostê te ye jî. Mana vê gotinê çi ye ev e. Çavê mirov ji dostê xwe çawa tişta hîn dibî, car heye mirov ji dijmina jî tiştna hîn dibî. Çawa mirov ji dostê xwe dielimî tiştna mirov fêm dikî, carna mirov ji dijminê xwe jî tiştna fêm dikî. Dijminê a dostê bavan, dostê bavan nabin dijminê lawan. Dostên dost wekî birûskê, wekî birûska bertawê. Li ku derê bê xwe digihênî merov. Dostê Ku dost bî weke çiya, weke birûska tavê ya. Li ku derê bê xwe digihênî mirov. Dost bi qentaran, hesab bi misqalan. Biratî bi biran, hesab bi misqalan. Belê. Dostiya pişt dijminatiyê şîrîn a. Ev jî gotineke rast e xweş e. Belê. Dotira rojê berbanga sibê ya. Ka mana vê gotinê çi ya guhdarên hêja? Ji bo kar û jiyanê derva şev nayê hesibandin, dema roj çû awa a, berdewama wê rojê berbanga sibê ya. Du bedew di dilekî de çênabin. Ê dilek nikarî di însanê spehî bihebênî. Wê ya jî kê bibî eşqê di dua. Di dilekî de di evîndarîtî çênabin. Belê. Di dilekî de cihê di bedewa tune ye, cihê bedewekî tenê heye. Belê. Ez ê tiştekî dî ji we re bêjim, guhdarên hêja. Dibên di bizin bi singekî çênabin. Di bizin bi singekî ve nayên girêdan. Belê. Kesên ku li hew nekin û ji hew hes nekin, belê, li cem hew nikarin bimînin. Belê. Guhdarên hêza bernama xwe îşev de ez ê gotineke dî ji we re bibêjim. Belê. Du caran guhdarî bike, carekê biştexile. Du cara guhdarî bike, carekê biştexile. Çi hate ber zimanê te neştexile. Tişta pê nizanibî dîsa neştexile. Baş guhdarî ke, baş bifikire û paşî xeber de. Haydê mimên xêr û xweşiyê de bimînin bi aramî, bi aşîtî, bi silametî. Temenê we weke Newrozê bî. Jiyana we tim û tim Newroz bî. Heta hûn sax bin, heta hûn sax bin, dinya we bihar bî. Pîrozî li rizqê we bî, li emrê we bî, li mal û zarokê we bî. Hûn ti derda nebînin, hûn ti derda nebînin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we, hûn destê xwe bavêjin çi Xwedê bi deva we bînî. Ê li me guhdarî dikin Xwedê ji we razî bî, rica ke min ji we ya parve bikin, di parvekirinê de jî hikmet û bereket heye, xêr heye. Parve bikim xêra xwe. Haydê bimînin bi xêr, bi xweşî. Bi xatirê we. Heta heftakê dî weke îro. Roja yekşembê saet niha. Di bernama gotinê pêşiya de ez ê li hember we bim. Pirsê we jî hebin hûn karin bikin. Ez ê bersiva we bidim. Êvara îna jî, êvarê îna jî di bernama bîr û bahweriyê de ez li hember we me. Hedê bi xatirê we. Hinavê we germ bî. Dilê we xweş bê. Devê we li ken bê, tûrkê we çi pere bê. Xwedê we muhtacî kesî nekin. Bi xatirê. Bir narçıldır. Evet dostlar. Orijinal bir narçıldır. Noktamı yazdım. Fırat Bey'e gönderiyorum. Bin hayrını.